Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الفاجر إذا مات يستريح منه العباد والبلاد والشجر والدواب. صدق رسول الله فيما قال. Sohbeta me îro gelî birayê ezîz yê derheqî zerara va gunahê ku em dikin. Ez-zunubu sebebul mesaîbî. Gunah sebebê va musîbeta hemî gunhê me ne. Ebul Aliye alimekî ji alimê selefe Xwedê jê razî bê wiha gotiye: Men asallaha fil ardî feqed efsede fil ard. لأن صلاح الأرض والسماء بالطاعة. Kesê ku bêdiliya Xwedê bike di ardê de, di ardê de îfsad çêkiriye. Zarar daye mexlûk ve ardê tev. Çima zararê dide? Çimku salaha ard û asîman hemî bi taatê Xweda ye. Wextê ku mirov dimeyzênê çiqa tiştê ku Xweda Teala çêkiriye illeh muti'in ji Xweda re. Heta vücuda insan bi xwe jî di a'da carna ji vücuda insan müstesna lê belê tevê a'dayê dî jî teslîmin ji Xwedê re. Yani her tişt Müslüman e. Her tişt wezîfa xwe dike. Ancak mirov meyzênê ji insan û ji cinne carna qelb û zimanê we ku qelb û ziman tabî bêdiliya Xwedê dike ev a'dayê dî jî eskerê we ye ew jî bêdiliya Xwedê dike wekî dî çavê insan Müslüman e, guhê insan Müslüman e, çermê insan Müslüman e. Yani Xwedê ji bo çi xulqandibe illah di wê de îtaa Xwedê dike. Hatta Ebul A'la el-Mevdudi rahmetullahi aleyhi çerxa dünyayê benzetmişî çerxa ku xîzara ku pê dar têne birîn dike. Wextê ku dinanê wê xîzarê wê çerxê hemî li rûkî bin ew darê ku bêne birîn zehm sêwa têne birîn. Zev parçe nabe. Lakin wextê ku dinava dinanê çerxê de dinanek do ters bin ne di îstîqameta hevalê xwe de bin wê çerxê di çi bibirê illa xera dike, dağıtmış dike. Ji bo qasî em dimeysên ayeta kerîme jî wiha dibêje: Zahara el-fesadu fil berri wel behr. Di bejê de di behrê de fesadî ku çê dibe bima kesebet eydin nas. Ev hemî sebeb amelê insan kesba destê insan e. İnsan gunaha dike Xwedê wa gunhê wa dê ceza liyuzîqehum ba'd ellezî amilû. Dew ku tiştekî ku yani ji wî tiştê ku kirine tiştek cezayê wa bidê wa. Leallehum yerci'ûn belkî bi xwe ve werin. Bê me ev xeta kir Xwedê ev ceza da me gerek em tobe bikin ev cezayê dünyayê cezayê axiretê daha zêde ye ji bo xatirê ku bi xwe ve werin Xweda Teala hinekî cezayê emelê wa didê wa. Ama cezayê li ser emelê pîs asıl cezayê mezin di axiretê de. Xwe Teala didê gunehkar e.